Slav roj baş evanno hêvîdarım hûn başin ez îro li nava bajêrim li Swîsre du nûçeyên deqeyên dawî hene dixwazim bi we re parve bikim her du nûçe jî gelekî girîng in yek di derbarê têkiliya Yekîtiya Ewropayê bi Tirkiye ye Yekîtiya Ewropayê saziyên Yekîtiya Ewropayê Parlemena Ewropayê civînên xwe yên ku bi dewleta Tirkiye re plan kiribûn yek bi yek betal kirin ev civîn li Enqereyê û li Antalyayê pêk dihatin ev gelekî muhîm e ji ber têkiliya welatên Ewropayê bi Tirkiye re ev Kurdan jî ji nêz ve eleqedar dike ji ber ku daw doza Kurd jî anha di rojeva van dewletên Yekîtiya Ewropayê de ye ev jî dikare weke encamekî xebatên dîplomatîk yên Kurdan were nirxandin wekî din daxuyaniya dawî ya hêzên parastina gel HPG heye ew jî gelekî balkêş e behsa 11,300 êrişên dewleta Tirkiye tê kirin di van rojên dawî de li ser herêmê parastinê yên medyayê niha bîlanço heye dixwazim bi we re parve bikim ez anha derva di wesayîtekê de me mixwast ez wisa ji ber ku êvarê ez nikarim biçim malê ez nikarim weşana zindî ji malê bi we re çê bikim niha hinek valahiya me heye firsendekê ye ez ketim înternetê min nêrî û çend telefonê min çêbû bi hevala re hûn dikarin ji me re bêjin ka deng çawa ye deng baş e her tişt û ji me re bêjin deng eger deng baş be ez hema dest pê bikim ji we re bêjim hevanno kes benda we me hûn hema ji me re bêjin deng baş e gelek spas dikim belkî jî dengê li erebê baştir e îjar yani xuyaya ronahiya erebê jî dengê erebê jî ya stûdyo baştir e mihê jî cihazê xwe negirtine hevanno ez hema pêşî em behsa Yekîtiya Ewropayê bikin niha ev Kurdan heqeten ji nêz ve eleqedar dike ji ber ku sê saziyên bingehîn yê Yekîtiya Ewropayê hem Konseya Ewropayê Komîsyona Ewropayê û her wiha Yekîtiya ya Parlamentoya Ewropayê biryar dane ku civînên fermî yên li Enqereyê yên li Atalyê betal bikin pisporan diyar kirin ku ev gav weke nerazîbûneke berbiçav nerazîbûneke şember ya li hemberî geşedanên demên dawî yên li Tirkiyeyê di dîrokê Yekîtiya Ewropayê de ev cara ewil e hem konsey hem komîsyon hem parlament li dijî Tirkiye di asta şiyariyê de pêwendî betal dikirin yarê civînê xwe betal dikin ji heta niha têkiliya wan bi Tirkiye re gelek baş bû gelek pere jî dabûna hem ji ber penaberan hem ji bo ku Tirkiye bi xwe vegirê bidin pêdiviya wan bi Tirkiye heye hem jî Tirkiye endamekî wanê ciddî ye hem di mesela NATOyê de jî li Tirkiye girtina şaredaran zextên li dijî rojnamegeran zextên li dijî muxalîfan binpêkirina hêmanên dewleta hiqûqî yani êdî li Tirkiye hiqûq nemaye her tişt ketiye destê hikûmetê her tişt ketiye nava du lêvên Tayyip Erdogan Yekîtiya Ewropayê ji vê yekê gelekî aciz e ne li gorî nirxên Yekîtiya Ewropayê dibêje ama bînin bîra we ku Tayyip Erdogan dibêje me peywendiyê xwe bi welatên Ewropayê re ji bo ku em bikevin nava Yekîtiya Ewropa em ji nû ve ketine nava hereketê belkî jî bi qismekî dixwazin di ser Kurdan re Yekîtiya Ewropayê bixapînin yani pêvajo baş e me Kurdan re li hev kiriye binêrin li Rojavayê Kurdistanê me agirbest îlan kiriye bi Qesedê re êdî em êrişên hewayî yan jî ji reşayê ve em êrişê ser Kurdan nakin têkiliya me gelekî baş e pêdivî bi we tune ye hûn li Sûriyê li Rojava bimînin dişûna we de em dikare herêmê kontrol bikin tekoşîna li hember Daişê em dikarin birêve bibin yani hem pêvajoyek ku li Tirkiye hatiye dest pê kirin û hem jî ev agirbesta dawî ye bi Qesedê re dibe ku pîlaneke xapandina Yekîtiya Ewropayê be yani yek ji pîlana tabî ki gelek pîlanê dewleta Tirkiye hene hêlekariya dewleta Tirkiye gelekî meşhûr e di civîna giştî ya roja sêşemê ya Parlamentoya Ewropayê de paşketina demokratîk ya li Tirkiye yani binpêkirina mafên mirovan girtina şaredarê bajarê mezinî Stenbolê Ekrem İmamoğlu hate şîrovekirin li ser axaftin hatin kirin di rûniştinê de daxuyanî herî balkêş ji aliyê
endametiya berpirsiyariya pêşketinان ya Komisyona Avrupayê. Ez bar dikim şaş hatiye nivîsandin endam e. Endama ber yani em bibêjin em çawa vê Marta Kos. Marta Kos kesekî ji berpirsiyarên girîng yê Komisyona Avrupayê. Em wisa bêjin baştir e. Ev Marta Kos dibêje em ji welatekî endama Yekîtiya Avrupayê yani em ji welatekî namzetê Yekîtiya Avrupayê. Li benda standartên demokratîkî herî bilindin, girtina Ekrem İmamoğlu ya beriya namzetiya serokkomariyê pirsên ciddî bixwara derdixe holê. Kos ban kir ku mudaxeleyê protestoyên li Tirkiye neyê kirin. Yani ciwanan, xwendekarên zanîngehê ne derdikevin kolanan ev êrişa li dijî muxalîfan protesto dikin. Ji ber vê yekê Yekîtiya Avrupayê mudaxelet dike. Dibêje divê serbestî hebe. Yani însan karibin mafê xwe ê protestoyê bikar bînin. Kos her wiha balkişan ser girîngiya jeopolîtîk ya Tirkiye, balkişan ser wiha endametiya wê ya NATOyê got qutkirina kanalên hevkariyê fayde nade tu kesik. Yani ev bi şiklekî hûn dikarin weke tehdît jî bikar bînin. Yani endametiya NATO, girîngiya jeopolîtîk ya Tirkiyeyê yani ne ji bo we Tirkan baş e û ne ji bo me baş e. Werin li gorî pîvanê Yekîtiya Avrupayê tev bigerin em kanalên hevkariyê qut nekin. Li Parlamentoya Avrupayê komên siyasî cuda jî Tirkiye rexnekirin weke nimûne Demokratên Xristiyan ÖPP ragihand ku civîna Komisyona Parlamentoya ya Tekel a Tirkiye hatiye betal kirin. Çünkü hatibû plankirin ku roja 14-15 Nîsanê civîn were li berxistin piştî 2 heftê din. Raportörê Parlamentoya Avrupayê Tirkiye Naşo Sanchez Amor jî bi gotina Tirkiye ji rê derketiye nerazîbûna xwe reaksiyona xwe nîşan da. Liberalan jî bêdengiya Yekîtiya Avrupayê rexnekirin yani dixwazin ku Yekîtiya Avrupayê hê zêdetir helwesta xwe nîşan bide li hember Tirkiye. Van kesan çi got divê peyameke zelal wereşandin ji Tirkiye re. Yani Yekîtiya Avrupayê hê zêdetir daxilê nava meseleyê navxweyî Tirkiye bibe, piştgirî bide muxalîfan qet nebe, rê li ber dewleta Tirkiye bigire ku êrişê wan zarokan, êrişê wan cîwanan neke. Yani ez dibêjim ev helwesta Yekîtiya Avrupayê gelekî girîng e, mirov dikare wisa şîrove bike. Tişta ku mirov dikare rexne bike çi ye? Ev 8 salin, nêzî 10 salin hikûmeta AKP, dewleta Tirkiye bi îstiqrar qayyum davêje ser şaredariyên Kurdan, ji welatên Yekîtiya Avrupayê heta niha bangekî ew qasa zelal nehatiye kirin. Ew qasa pir şêmberî berbiçav li hember dewleta Tirkiye derneketine. Ama wextê ku mesele dibe Stenbol, CHP reaksiyona xwe nîşan didin. Baş e, bila nîşan bidin. Ama hêvî bendewarî ew e ku aynî reaksiyonî ji bo şaredariyên Kurdan jî nîşan bidin. Em nabêjin çima ji bo Stenbolê nîşan dane. Pir baş e, bila dewam bikin wisa. Dewam bikin. Mirov jî dikare teşwîq bike. Elbet. Ez dibêjim qey dîplomatên Kurdan jî di dema hevdîtinê xwe bê bi welatên Yekîtiya Avrupayê re van mijaran pir rehet dikarin bînin ziman. Yani helwesta ku hûn nîşanê şaredariya Stenbolê didin yani êrişên li hember şaredarî yan jî êrişên li hember İmamoğlu aynî helwestî ji bo Bakurê Kurdistanê jî nîşan bidin. Her wiha rojava jî. Ama Türkiye me got vana dixapîne hem bi agirbesta ku niha îlan kiriye agirbest hê nehatiye îlan kirin ama di pratikê de pêk tê ya rastî êrişên li ser rojava sekinîne ew tiştekî gelekî baş e. Hevan daxuyaniya HPG heye ez hema bu ara parve bikim. Ev jî tiştekî pir ecêb e. Yani hakikaten tiştekî wisa nehatiye dîtin. Yani hêzên parastina gel HPG basa 11,300 êrişên dewleta Tirkiye dike li ser herêmên parastinê yên medyayê. Navenda ragihandin çapemeniyê HPG bilançoya şer ya meha adarê eşkere kir. Daxuyaniya HPG aynen bi vî rengî ye. Ez naguherînim, şîroveyê jî nakim, ez ji we re bixwînim heta dawî paşê jî ez ê cih bidim şîroveyê we ka hûn çi dibêjin.
Partiya me PKK li ser bengeha banga dîrokiya Reberapo di yekê adara 2025 de agirbest ragihand. Fermandariya me ya biryargeha navenda parastina gel aynı rojê fermanda hemû hêzên me yên bigihîn, fermanda tîmên fedayî yên bi taybet hatine wezîfedar kirin, fermanda yekîneyên xwe ser û xweparastinê yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çawa bikin li gorî biryara agirbestê tevbigerin. Hêzên me hemiyan li gorî vê fermana partiya me û fermandariya me nezîkatî nîşandan û bi vî rengî tevgeriyan. Yani hemû hêzên me li gorî agirbestê tevgeriyan. Meha adarê di aynê demê de li meha Remezanê jî rast hat. Ev ji bo alema İslamê pîroz e. Li gel pozisyona agirbestî ya hêzên me, li gel biryara partiya me jî dewleta Tirkiye ya qirker, metînger, hikûmeta AKP ya faşîst di nava vê mehê de êrişên xwe yên li ser Bakurê Kurdistanê û herêmên parastinê yên medyayê domandin. Artêşa Tirkiye dagirker meha adarê 11 caran bi çekên kîmyewî, 9 caran bi çekên qedexê kirî, 9 caran bi dronên bombebar kirî, êriş birin ser tünelên me yên şer ên li herêmên parastinê yên medyayê. Di aynî demê de qadên berxwedanê tam 369 caran bi balafirên şer hatiye bombekirin, 98 caran bi helîkopterên êrişî hatine bombekirin û 11,289 caran jî bi çekên giran, bi top, bi obûsan hatine bombekirin. Komîteyekî rûniştiye êrişên dewleta Tirkiye ji martiye 11,289 caran êriş pêkanîne. Yani êrişên bi vî şeklî çima binêre niha bersiva wî heye ez ji we re bêjim. Dewleta Tirkiye çima tam di vê demê de ku agirbesta Partiya Karkerên Kurdistanê heye. Tam di vê demê de ku pêvajiyekê li Tirkiye di meriyetê de ye, dewam dike, beacîbînin, neacîbînin. Pêvajiyekî heye. Dewlet Bahçeli heta dawî piştgirî dide. Ji xwe röportaja Dewlet Bahçeli ev sê rojin di Türkün de dewam dike. Edî röportaj ya wî ye, ya Cevherî güven dibêje röportaj ne ya wî ye. Yani bawer nake. Rojnamevanekî ye û çavkaniyê wî xurtin ji bo wî dibêjim. Ancak dibe ku li ser navî wî röportaj hatibe amadekirin. Mantıkiye tişta ku dibêje însanekî nexweş be çawa dikare firsend bibîne röportajekî ew qasa dirêj binivîsîne yan jî devkî bibêje. Ew însanê ku bikare be röportajekî ew qas dirêj bi devkî ya bi nivîskî bibêje ma nikare fotoğrafekî xwe bide derve. Ma nikare însanekî pêşwazî bike li xestexanê. Mümkün e. Xuyaye ku li ser navî wî daxuyanî têne dayîn. Bahsa demokrasiyê dike ama röportaja wî ya îro hinek cuda ye. Yani dîsa dibe yek millet, yek al, herkes kom bibe, bila herkes bibe Partiya Tirkiye, qasta Dem Partiye dike. Ez daxuyanî HPG bidomînim hevanno. Niha me gotibû 11,289 caran bi çekên giran top û obûsan bombe hatine barandin li ser herêmê parastinê yên medyayê. Daxuyanî HPG wisa didome gerîlayên azadiyê yên Kurdistanê jî li ser bingeha parastina rewa li dijî êrişên dagirkeran 13 caran müdaxale kirine. Êrişên ji bo îmhakirinê beralî kirine, bertaraf kirine. Di aynî demê de ew dronên wan hene SİHA. Yek ji wan tîpa Akıncı ya dewleta Tirkiye ji bo keşfê ji bo êrişê tevgeriya hatibû li derê diyariya çi biye hatiye xistin. Kengê 16 adarê 2025 li esmanê Qandilê li bilindahiya 9645 metroyê ji aliyê hêzên gerîla ve hat xistin. Hêzên gerîla girêdayî hêzên parastina hewayî ya Şehîd Delal. Yani binêrin. Balafirekî tam 9645 metro ji bilindayî ve difire hatiye xistin. Dema ku mirov bala xwe bide ser êrişên ku artêşa Tirk di nava vê pêvajoyê agirbestê de mehekî kiriye tê dîtin ku hêzên wan êrişan dike naxwaze şer biqede. Dixwaze şer berdewam bike. Eger ne bi vî rengî biya li dijî hêzeke ku di pozisyona agirbestê de ye ew qasî ji hewayê ji bejahiyê ve êriş pêk nedatin. Peki.
Ya ez li nava bajê li parkekî me ew ê ku ceza tên dinivîsînin ya ew li vê derê me got ji kerema xwe re ez di zindî de me aciz nekim ji ber wê min pencere vekir naxwazim were derê xebêje ji vê derê here yan jî te têra xwe perene daye zanim çi tişmiştî wisa ya yani uzanın li welatên wisa hem mesela parkê hem mesela bac û dayîn û stendin li welatên kapîtalîst pere esas e û meriv nikare derekî bê pere bisêkine. Em bidomînin tamam hevan na binêrin ez vê dubarê bikim dema ku mirov bala xwe bide ser êrişên ku artêşa Tirk di nava vê pêvajoya Agirbestê de di nava mehekî de kiriye tê dîtin ku hêzên wan yani hêzên ku van êrişan pêk tîne şer dixwaze şer berdewam dike dixwaze ku ev pêvajo hilweşe xirab bibe yani basa dewleta Tirkiye dike HPG dibêje dewleta Tirk di şer de îsrar dike eger ne bi vî rengî biya li dijî hêzeke ku di pozisyona Agirbestê de ye ew qasî ji hewayê ve yan jî ji bejayî ve êriş pêk nedhatin dibêje HPG ev yek jî radixe pêşçavan ku rewş û îsrarekî heye ku naxwaze şer bi dawî bibe dixwaze ev şerê ku 41 salin dewam dike tim hebe û bixwazin vî şerê bixin xizmeta xwe bîlançoya şer ya meha adalê bi berfirehî bi vî rengî ye ez anha ji were bixwînim dîsa êrişên bi balafirên şer 369 caran êrişên bi helîkopterên êrişê 98 caran êrişên bi çekên kîmyewî 11 caran êrişên bi dronên bombebarkirî 9 caran êrişên bi teqemeniyê qedexekirî 9 caran êrişên bi çekên giran bi top û obîsan jî 11289 caran destberdana gerîla ya li dijî êrişên dewleta Tirkiye jî 13 ne hevan no îja bi vî şekliye bi destûra we ez anha werim cem we yani niyeta min ew bû ku ez van her du nûçeyên girîng bi were parve bikim îja tabî gelek nûçeyên din hene eger ez pêra bigînim saet li gorî saeta Ewropayê neh û nîva de ez ê ji were bernameyekî çê bikim saet neh û nîvê şevê baş e li Bakurê Kurdistanê û li Kurdistanê jî ev dike deh û nîv yani 22 nîv hevan no nûçeyekî deqeya dawî heye hema dixwazim bi were parve bikim İsraîlê êriş bir ser avahiya Netanyahû yekbîya li Xezayê herêkêm 19 kes mirin artêşa İsraîlê li Cibaliyê li bakurê şerîda Xezayê êriş bir ser avahiyekî Ajansa Penaberan ya Filîstînê deqekî hevan no eger tiştekî di derbarê pêvajoyê de ji min re bêje ez anha temaşevanan re parve bikim tamam wê demê ez ê paşê telefon tê bikim hadi silav ev yek ji wan hevalan bû ku ez çavkaniyê xwe ê nûçiyan jê digirim rewşekî acîl bû min got belkî nihal min temaşe dike û dixwaze agahiyê nû bide ji ber vê yekê min bersev da telefonê tiştê wisa çê dibin ez pir dixwazim di zindî de wisa nûçeyên deqeya dawî werin ev êrişa ser İsraîlê gelo bi şaştî çêbiye bi zanebûn çêbiye ka em binêrin yan jî dibêje qey Hamas tê de veşartiye di daxuyanî artêşê de hate gotin li herêma Cibaliyê terorîstê Hamasê tê de xwe veşartine li navendekî fermandariyê li ser pirsa AFP Ajansa Nûçiyan ya Frans berdevkekî artêşê pêşrast kir ku êriş lavahiya Netanyahû yekbî hatiye kirin tê de klînîkek hebiye
balkeşe balkeşe çima wisa dike nizanim mekî hin istixbarat girtine hevan ez hinekî li peyamê we binêrim yani ev moderatora me jî rast dibêje şkerema xwe re eger hûn bikarin bibin abone em hêjmara aboneyê xwe zêde bikin kanala xwe pêş bixin gelekî baş dibe ez hakikaten ji were spas dikim di nava 5 mehên dawiyê de em gihîştine 16,000 zêdetir yani em wê gihîştin 16-17 abone ev nexrabe tiştekî baş e eger ji Ewropê ve hûn bikaribin zêdetir hevalan kom bikin em bibin abone û bişopînin parve bikin pir baş dibe çünkü niha dema medya dijîtal e divê êdî em hêz bidin hevûdû em medya dijîtal ya zimanê Kurdî pêş bixin her ku diçe hevalê me rojnameger bêtir mêla xwe didin ser Tirkî û Erebî veya gelekî me aciz dike xeftina kurmancî di nava civakê de her ku diçe kêm dibe ev di destê we de ye ev di destê we de ye hêz û quwetê bidinê em hevalê me rojnameger teşvîq bikin ku bila werin medya civakiya Kurdî pêş bixin ev mühim e hevalna ji kerema xwe re pir mühim e di destê we de ye sibê du sibê negirin li xwe nexin li çokê xwe nexin nebêjin Kurdî xirab bû nebêjin Kurdî xilas bû ji nava civakê derket nebêjin zarokên me ciwanê me êdî Kurdî naxifin meyla wan êdî diçe ser zimanê xelkê ne wisa ye di destê we de ye eger hûn van kanalan pêş bixin ku zêdetir bibe hevalê me rojnameger jî ji me hêz bigirin ji me quwet bigirin bikevin nava vîkarî û çi bibe ev jî dibe cîhaneke kurdewar avakirina cîhana kurdewar di destê we de ye ji kerema xwe re hevan no ez bi vî şeklî bi dawî dikim xatir ji we dixwazim êdî tamam îro te çi got temela xwesariya demokratîk avêtin erê nana rast e tişta ku li Helebê çêbû yek ji xelekên destpêkê ê rêveberiya xweser e rast dibêjî tiştê mühîm in ev yani gavên ku tên avêtin siyasetmedarê me ê Rojavayê Kurdistanê heqeten pir nazikî tev digerin pir nazikî pir hêdî bala we lê be li hember wan daxuyaniyên êrişwarî yên dewleta Tirkiye pir nazik tev digerin axaftinê xwe diqet dikin her gotinê jî her kesî re nabêjin yani zimanekî dîplomatîk ecayîb bikartînin û hereketê wan jî wisa ye tirsa wan jî tune ye tiştê wan de bikin jî tune ye pir profesyonel tev digerin bala me li ser wan e tamam mala we ava Mihri datet ser eşk Sariya maşallah Salih Filiz mala we ava hûn her hebin yani bê we hakikaten jiyana YouTube'ê nabe hûn her hebin bi hêviya rojên xweş azad doh min Kurd arşîv bu ara parve kiribû Kurd arşîv bikevin YouTube'ê Kurd arşîv eger hûn jî bibin abone wê de baştir dibe ez ê dem bidem reklama vê sahîfe vê kanalê bikim dem baş slav rêz